ما اعرف وين خير. والله ما تهمني. الحديث انا بيدي وأنت ما خلينا. Şehnaz Brahîm Rêveberiya Aborî bajarê Amûdê ji xwe projeyê me yê 2022 yek jî wek dibêje sewaldarê mirîşka bûn. Hedef û armancê me em bi van jinan re alîkar bin. Jin wek dibêje bi hacetî îro aborî ne. Ji xwe aboriya me jî em dixwazin bi jinan re alîkar bin. Yek jî ev jinana her fêdakê wek dibêje ji van mirîşka bivînin, hêkê xwe bifiroşin, mirîşkê xwe bi malbatê xwe re alîkar bin. Ji bona ku destê xwe li ber malbatê xwe venegrin. Ji xwe ev jinê me yê Ereb du kooperatîf me ava kirine jî her yek jî çar in xwe dane ber vana û yanî baş jî fêdakê jî jê dikin, jê fêde dikin. Îro jî wek dibêje hêkê xwe difiroşin, mirîşkê xwe jê difiroşin, mala xwe pê debara xwe îdara xwe dikin. Ji xwe destpêkê de me ji wan re mirîşk kirîn û elefê wan jî em diqedimînin. Çilo yanî em bi wan re alîkar in. Heya eqdê me jî heya salekê ne ku wek dibêje resmalê me vegerînin û ev mirîşk û çîk dimînin resmalê wan. Her yek her kooperatîfek çar jin in. Ew kooperatîfaya jî mirîşkê me her yek jê 40 mirîşk in. Berhemê wan ewaya vedigere ser wan yanî dibin Qamişlo Amûdê ewaya li ser wan dimînin. Kuydekê wek dibêje herin em tenê bi jinan re alîkar in. Xeftina me ji bo jina wek dibêje her kes wek dibêje têkevin van kooperatîfa de ji bona bi malbatê xwe re alîkar bin. Ji xwe jin gelek jî ana çanda me wek dibêje bêtirî xwe jinê Ereb dikevin kooperatîfa de. Heya niha jî jinê Kurd bêtirî xwe nakevin dibêjin yanî wek dibêje kooperatîf xisar in ama ne xisar in. İnsanê tabê û kedê bivîne jî wê fêdakê jê bike ji bona ku wek dibêje fêdakê li malbata xwe bike. كنا طايرين من عمود للحبشي. اسمي جنين من أم الربيع. نسوي مشروع تربية الدواجن. عم نربي عنا 20 دجاجة أنا وحماتي. عم نستفيد منهم البيض، عم نستفيد بيضهن، بنعطيهن أعلاف ونعطيهن حنطة ونعطيهن خبز ونعطيهن الشيء اللي ينوجد. يعني نحن من يعني نحن بالضيعة من أول نربي دجاج ونعرف نربي الدجاج هن لسه جديد عنا يعني، بس يطالعوا صوص حتى يدفى الجو ويصيروا يطالعوا الصوص. هلا جديد بلشوا يبيضوا وإن شاء الله يطالعوا الصوص. مشروع منيح لما يتوفر العلف منيح زين يعني.